Bismillahirrahmanirrahim. Suretê Beqera ayeta 50 Rabbê alemê dîsa behsa van Ben Îsraîliya dikê beya Muhammed bi bîr bêne ji wara we îz fereqna bîkum el behra. Dema ku me behr ji we re jev veqetand. Fe enceynakum me we rizgar kir, me we xilas kir we exreqna ala Firawna û me malbata Firewn me xeniqand. Me bin av kir we entum tenzurun û we jî we ji xwe re li wa dimêzand. Allah Teala ji Mûsa pêxember re got, Şevekê ji şeva Ben Îsraîliya derxin. Ji Misrê derxin. Di wê şevê de Mûsa pêxember Ben Îsraîlî derxistin. Ew Firewnê Misrê ku xwe dikire îlah, xwe dikire Reb ser serê însana û Mûsa li hember wî taxûtî teblîxa Îslamê kir, li hember wî serî rakir û Ben Îsraîlî bi emrê Allah Teala derxistin. Wê şevê nizanim bi ku ve diçin. Hatin ber behrê û heta wilo Firewn û eskerê xwe cinûdê xwe malbata xwe wan hesiyan dana pey wan. Ber serê sibehê gihane ber behrê mêzandin aliyekî wa behre û bi şûn wa ve jî Firewn e. Dîsa pit pit bi Mûsa pêxember de kirin gote me anî vê dirê û havaye Firewn wê bigihê me û xilasiya me jê nîna. Heyra got Rebbê min wê hîdayet şanî min bike, wê berê min bide riya xilasiyê. Kella inna me'ya Rabbî got ne wilo ye. Firewn nikare ti tiştî bike. Rebbê min î bi min re ye, seyehdînî wê rêkê şanî min bike. Allah Teala negotiye hene ber behrê ez ê behrê ji te re qelişênim. Heya wî ji wilo nîne. Lê bi emrê Allah Teala piştî ku biya wî kir da rê wê Allah Teala rêkê jê re vekî di çilo vekê nizanê. Hat ber behrê Allah Teala ku ku palê xwe li behrê bide. Ku palê xwe li behrê da Behr jev vebû weke otobanekê, weke cadeyekê bi emrê Allah Teala nîvê behrê çû viyalî nîvî çû viyalî û rê vebû. Ben Îsraîlî derbas bûn şekala wan jî şil nebû. Zip û ziwa bi emrê Allah Teala kun feyekun. Û dema ku derbas bûn bi selametî Hezretî Mûsa xwest ku dîsa ku palê xwe lê dê behr bigihê hev. Allah Teala got behrê wilo bihêla. Bila wilo bê ew esker wê bixeniqê, bi nav bibe. Firewn dîsa aqil ji xwe re negirt. Quretî û tekebura wî nehişt ku îbret bistênê. Firewn negoya ew Rebbê Mûsayê ku behr ji wan re qelişandî, ka ez ê jê re teslîm bibim. Da pey wan. Hate nîvê behrê û Allah Teala emir kir û behr li wan giha hev. Ji ber çavê Benû Îsraîliya hemû xeniqîn. Bin av bûn. Ewî Firewnî li wê dirê xwest îmanê bênê, Allah Teala got na, got êdî feyde nake, heta niha bila te îman anîbana. Û got em ê laşê te, cesedê te bihêlin, deqene ê bi şûn te ve, ji ê şûn te ve bibe îbret. Cesedê Firewn hê jî parastiye. Yanî demeke beriya niha bi çend salekê Allah Teala wî bi ser avê xist, hinek însana wî dît niha di muzeke li dora Îngiltere, Brîtanya wa ye. Ji vê derê me çi fêm kir? Dema ku em ji bo Allah Teala em teblîxekê, xizmetekê, cîhadekê bikin, wê Allah Teala ji me re rêkê vekê. Behr jî bê û ti îmkanatê tê gotibe ez ê gemiyê min ber çav, ez ê xwe xilas kim, teyarê min nînî jî Allah Teala yê bi weke kopalê Hezretî Mûsa bi kopalekî bi sebebekî wê behrê ji te re qelîşênê û tê ji wa zalima tê xilas bibî. Di ayeteke din de Rabbê alemê dibê we men yetteqîllaha kesê ku teqwayî Allah Teala bike. Teqwayî yani tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Yec'al lehu mexrecen wê Allah Teala mexrecekî derîkî jê re veke deriyekî jê re veke we yerziqu min heysu la yehtesîb û wê riziq bidê de ji cihekî ku qet û qet hêvî nedikir. Naxwe dibe ku em ji bo Allah Teala em cîhadê bikin. Li hember taxûta rabin. Weke ku Allah Teala ji Mûsa re got ku îzhaba ila Firawna hene cem Firewn tu Harûn hene cem Firewn innehu taga lewra Firewn bûwe taxût heddê xwe derbas kiriya. Got ku ez îlahê we me ez Rebbê we me. Yanî hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirina. Ser serê miletê Misrê dikiribû destê xwe de. Weke niha va partiyê siyasî wa vana jî xwe dikine îlah û rebbê milet, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê dikine destê xwe de va partiyê layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst. Divê ku em jî li hember va taxûta em serî hildin. Em ji wan re bê la. Em wan red bikin, înkar bikin. Wê Allah Teala weke Mûsa pêxember re got çilo behr qelişandiya, wê Allah Teala ji me re jî behrekê biqelişênê li hember va zalim û kafira. Me di xêr xweşiyê de. Û ev dera ku em hatinê de ber behrê ya çoleka. Ne cihê go zilam û pîrek bi garanî bênamûsî bêedebî wene vê derê rût û tazî ber va pîlajayê na. Dera wilo elhamdulillah em naçine wê derê. Ew der ne cihê mislimane ya. Ew der kafiristanî ye. Cihê fihûş ye. Cihê xirabiyê ye. Rûtbûn û tazîbûnê zilam û pîreka nav hevdû de weke heywanan e. Na wela heywan di nav heywana de xîret û namûs heye. Li ber va pîlaja xîret û namûs nîne. Kesê ku misliman bê piçekî zerre îman pê re hebe dibê ku jina xwe nebe wa dira. Keça xwe nebe wa dira. Ew neçê nav wa pîrekê rût û tazî. Ew jî herê wê dirê bi kêr nayê. Zilamê ku pîreka xwe jina xwe bê wa dira ewî deyûz e bênamûs e. Ew pîrekan guherê wê dirê, ew zilamê guherê wê dirê sapiq in. Bênamûs in, deyyûz in li gorî îslamê. Ha li gorî dînê xwe çi dikin me ne çi ji wa ye. Lê heke tu misliman î, mislimanetî qebûl nake ku tu herê deverê wilo. Evî naxwe vî nîmetê Allah Teala ji xwe re îstîfadê jê bibîne. Allah Teala ev behreha çê kiriya ji xwe re îstîfadê jê bibîne. Ji vê nîmeta Allah Teala îstîfadê bîne lê belê diriya helaliyê de. Lê belê ji bo ku dewlet ne dewleta îslamê ye ev nîmetê Allah Teala halo herimandine. Wextê ku dewleta îslamê bane nedişt gol û zilam û pîrek nav hevdû de bana bila ji xwe li deverekê tenê pîrek pîrek jî bi tenê bin ku rût û tazî nav hevdû de bin çê nabê. Zilam deverekê pîrek deverekê bi kêr nayê divê gol gorî îslamê ancak. Ji vê nimeta Allah Teala îstîfade bînin. Mêd xêr xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û fesin her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.